Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Radyoya Erya Teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Îro di yekem bernameyê xwe Civak û Siyaset ya sala 2017 de em car din sersala nû ya hemû guhdarên Radyoya Erya Teze û hemû gelê Kurd pîroz dikin. Hêvîdar in sala nû sala aşîtî, xweşî û bextewariyê be ji bo tewamiya mirovatiyê. Ez Bêla Stûrkî mêvandariya bernameyê Civak û Siyaset ya panzdan ya Radyoya Erya Teze dikim. Çawa me we pêş de agadar kiribû, her mey zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî wê bibin mêvanê bernameyê yên ku weke 35 deqayan bersiva pirsên me bidin derbarê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em hêvî ne ku bernameyê me wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersiva gelek pirsên we bide. Mijara bernameyê me îro ye der barê bûyarên herî dawî li herêmê û Kurdistanê, rewşa dawî ya şerê DAIŞ'ê, pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê, amadekariyên serxwebûnê, dereqa daxuyaniyên PKK'ê ser mijara derketina PKK'ê Şengalê û herwiha dereqa rewşa dawî li Rojavayê Kurdistanê. Bernameyê Civak û Siyaset ji bo zêdetir zelalkirina van pirsan û mijarên din yên rojane, mêvandariya Birêz Elî Evnî, siyasetmedar, endamê Encûmana Seroktiya Partiya Demokrata Kurdistanê, berpirsê Lîqa Bîstî ya Partiya Demokrat ya Kurdistanê li Şêxanê kir. Berî destpêka hevpeyvîname ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernameyê Civak û Siyaset ya panzdan. Elî Evnî sala 1967 li bajarê Zaxoyê yê Başûrê Kurdistanê ji dayik bûye. Sala 1975 digel malbeta xwe û malbeta Mele Mistefa Barzanî dema şerê Başûrê Kurdistanê û rejîma Baasê ya Iraqê derbazî Îranê bûn. 16 sala Îranê man. Sala 1991 dema serhildana gelê Kurdistanê dijî hikûmeta Iraqê vegeriyan Başûrê Kurdistanê. Elî Evnî Îranê lîseyê ya beşa aborî temam kir. Li Başûrê Kurdistanê Unîversîteya Selahedîn ya Hewlêrê beşa Edebiyata Kurdî temam kir. Piştî wê Kek Elî Magîstratura Edebiyata Kurdî anî serî. Miqdarê çend salan di Unîversîteya Dihokê de dersbêjiyê dikir. Sala 1985 bû endamê Encûmana Seroktiya Partiya Demokratîk ya Kurdistanê. Sala 1993 bû endamê Serokatiya Yekitiya Xwendkarê Kurdistanê. Lê sala 1998 ser cî Sekreterê Yekitiya Xwendkarê Kurdistanê hate hilbijartin. Salê dirêj pêşmergetî kiriye û vê demê Kek Elî berpirsyarê Liqa Bîstî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Şêxanê ye. Zeviciye pênc zarokên wî hene. Wê demê digel malbeta xwe Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dijî. Guhdarên delal ser xeta telefonê endamê Encûmana Seroktiya Partiya Demokrata Kurdistanê Birêz Elî Evnî. Dema te bi xêr Kek Elî, gelek spas ji bo ku te dema xwe da bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê re teze. Zor spas ku we jî hemû dem û çaxên we bi xêr bin. Silav û rêz bo guhdarên Radyoya Riya Taze, bo hemû serkar û têkoşerên ku Radyoya Riya Taze bi rê ve dibin. Gelek spas. Kek Elî, her çiqas ji niha DAIŞ ber bi şikestineke mezin ve ye, lê belê ev nayê wê wateyê ku têkbirina DAIŞ'ê di aliyê serbazî de bibe sedema bi dawî hatina terorê, çimkî kiryarên rêxistina terorîstî bi şêveyên cuda derdikevin holê. Mirov hest dike ku li cîhaneke nearam de dijî û xof û tirsa wê yekê heye ku her dewletek dê bibe qurbaniyeke karekî terorîstî. Bi nêrîna te dîsa çi pêwîst e bê kirin ji bo navbirina terorê û zilma DAIŞ'ê? Belê, gelek spas. Bi rastî berî ku DAIŞ hêzeka terorîstiya fîzîkî be, hêzeka fikrî ye. Zemîna çêbûna wê, geşbûna wê, şînbûna wê heye. Lewma jî berî ku em girîngiyê bidîn bi şikandina DAIŞ'ê ji aliyê eskerî ve, lê ez bawer im di diliyek min tê de nîne DAIŞ'ê bişkê ji aliyê eskerî ve. Lê ji aliyê hizrî ve divê nîqaşên hizrî, gengaşe û guftugoyên hizrî di nava civakên mirovatiyê bi giştî û bi taybetî civakên musulmanan de yê dîndaran de di vî alî de vebe li ser DAIŞ'ê. Nîqaş dikinê rûyê wê yê dijwar ku tenê xeter nîne, bive û metirsî nîne tenê li ser miletên ne bisilman belku xetera wan li ser bisilmanan bi xwe jî pitir e. Lewma di nava vê civakê de û di nava civaka nêvdewletî de divê şerê hizrê DAIŞ'ê bê kirinê bi rêya ragihandinê, bi rêya kitêbên fikrî di nava xwîndingehan de, di kor û civatên hizrî de eva bibe fikrek di nava hemû civaka mirovatiyê de ku tenê Ji em bîr nekin ku ji aliyê eskerî ve bişkê. Dibe ku DAIŞ îro bişkê lê bi navê saziyeka dî, bi navê şaneyên nivistî yên DAIŞ'ê bi grûp û aliyên dî, bi bin navê dî, bin rengên dî dest bi tundûtîjî û dijwartiyê bikin û ev dijwarî di kirasên dî xwe de xwe dewam bike. Kekalê operasyona Mûsilê de pêşmergeyên me serkeftinên mezin dest danîn û axa Kurdistanê ya li destê DAIŞ'ê de rizgar kirine. Her wiha sînorên Kurdistanê hatine diyarkirin û pêşmerge jî herêmên Kurdistanê dernakevin. Rewşa şervanên Kurd eniya şerê Mûsilê çawa ne û piştî ku Mûsil hat rizgarkirin wê çawa be pêşeroja Herêma Kurdistanê? Gelek spas. Di hefteyî 10 li meha oktobra borî de opera qonaxa Duê ji operasyon yan şerê pêşmergeyî li dijî DAIŞ'ê dest pê kir û teqrîben hemû deverên Kurdistanî hatin rizgarkirinê. Niha em ketîne xeta pişt cebheyê Ereban, deverên Erebî. Tenê li Çiyayê Şingalê li em bijinê qubleta Çiyayê Şingalê li deverên cinû başûrê Çiyayê Şingalê Zêro, Sîbaşi, Xidiro, Girzerk û Tilbenat û ew çend gundek mayîne. Înşallah bi hîmeta Xwedê û quweta pêşmergeyê ew jî rizgar bibin. Tiştekî biçûk ji axa me maye destê DAIŞ'ê de. Di vî alî de bi heqîqet wê ku careka dî karesatên mîna karesata 38 Şingalê çênebe, wêraniyeka dî çênebe. Me wekû hikûmeta Kurdistanê pêşniyar hebûn ku berî ku em operasyona azadkirina Mûsilê dest pê bikîn, em li hev bên, rêkeftineka siyasî bikin wê ku careka dî eva çênebe. Nêrîna me ew bû ku Şengal bibe wîlayetek, bibe parêzgarek, xelkê Şingalê bi xwe îdara bajêrê Şingalê bikin, bajêrî bi rê ve bibin, walî, qaymiqam, rêveber û karbidestên wan ê wan bin û ya deşta Neynewa jî cihê Başîkê, Behzanî û hinek cihên Xirîstiyanan yê Filahan hene, ewan jî bi wê pêkhatên wê deverê îdareyek, wîlayetek bête çêkirin ji Mûsilê bê veqetandinê. Du wîlayetên bo xelkê deverê bin lê girêdayî Herêma Kurdistanê bin ne bi ser deverên Erebî û Îslamî bin. Wekû çawa Serok Barzanî gotî em sînorên Kurdistanê bi xwîna xwe sînora diyar dikîn, niha sînor bi xûn hatine diyarkirinê, em êdî paş ve naşîn ji wan sînora. Diviyabû ji sala 2003 hetanî vê gavê hikûmeta Iraqê anî gora yasaya yan zagona bingehî, yasayên bingehî Iraqê maddeya 140 ku Şengal û Şêxan û Başîk û Behzanî û Kerkûk û ev deverane, Mexmûr, evana li gorî referandûmê vegerin ser Kurdistanê. Lê hikûmeta Iraqê bi her awayekî xwe vedidize, naxwaze wê berpirsiyatiya xwe li hemberî yasaya bingehîn yan ku ew destûr li goreyî wê diviyabû ev dever vegerin ser Kurdistanê. Niha wan nevegerandin, bi quwet û hêza pêşmergeyî veger. Rast e me bedeleka zêde da, keç û Jin û xwişk û dayikên me bûne qurbanî, bi hezaran pêşmerge bûne qurbanî, şehîd û birîndar ket lê me axa xwe ji destê dagîrkariya ereban standiye niha fikir dikîn divê heleka siyasî, çareseriyeka siyasî bê danîn bo bo Qonaxa piştî nemana DAIŞ'ê di gel Iraqê de ku ew ew nîqaş jî hatiye vekirin. Kek Elî heta niha gelek caran rayederên Herêma Kurdistanê daxwaz ji pkk kirina Şengalê vala bikin. Berê nav demekî kin Serekwezîrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî gotibû eger pkk Şengalê venekişe ew ê zorê lê bikin û çend roj berê endamê Rêveberiya KCK'ê Murad Karaylan ragihandibû ku piştî hevdîtinan wê hêzên pkk Şengalê vekişin. Lê li gorî daxuyaniya dawîn ya ku ji aliyê KCK'ê ve taybet ji aliyê hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik hatibû ragihandinê ku ev Şengalê dernakevin li gorî wê daxuyaniyê heta niha ne pkk û ne fermandarên gerîla ti daxuyaniyek li ser derketina gerîla ji Şengalê nedane. Daxuyaniyê de tê gotin gerîla ji bo pêşiya qirkirina Êzidiyan bigire çûye Şengalê. Civaka Êzidî re bû alîkar da ku saziyên xwe rêvebirinê û xweparastinê ava bikin û gerîla ji bo serdestiyê neçûye Şengalê leva dibê rojevekê wî yê derketina ji wir nîne. Di ser vê mijarê tu çi dikarî bibêjî birêz Elî? Yek, ev daxuyaniyên hevdij yên Murad Qereyêlan û hevalên wan a li Şengalê û li Qendîlî nîşan dide ku nava pkk de Yekêtiya biryar nakokî hene, dabeşbûn û parçebûn heye nava pkk de lewma jî em dibînîn li dijî hevûdû daxuyaniyan. Du, bi heqîqe li ser rolê pkk di parastina Şingalê de. Zêderûyî û zêdekirin û mezinkirin û zêdegotin heye. Pkk ew rolê ku xelk wisa di reklamê de, di propaganda, li meydana heqîqî tiştekê dîke ye. Bi wî awayî nîne ku pkk bi xwe dibêje. Ew li ser sînor bûn, ser sînorê Rojavayê bûn, rê vekirin. Gelê me li Şingarê, ezîzên me yê Şingarê li ser wê karesat û xofana ku çêbûy, rê bû vekirin çûn Rojavayê Kurdistanê. Nexwe hetanî ku pêşmerge negehiştin çiyayê Şingarê, pkk nikarîbû geliyekî, newalekî tenê jî azad bike, ne gundekî, newalekî ji gundekî jî azad bike. Ev rast nîne. Duwem, min girtî rast e. Em we hizir dikîn ku pkk rast kiriye û Şengar parastiye. Baş e. Tu bîne ber çavê xwe mala cînarê te agir berbûye. Tu jî çûyî te alîkariya wan kir, te agirê mala cînarê xwe vemirand. Ma dibe tu nava mala wî de rûnî tu bêjî ez ji vê dirê dernakevim, ev mal bo min e çunku min agirê wê vemirandiye. Hebûna pkk li çiyayê Şingarê mehane û hêceta dide destê Tirka ku bombardimanê bikin, ku artêşa xwe bînin di wê dirê ew û Îranî, ew û Sûrî, ew di wê dirê şer û tesfiye hesabatên xwe li wî çiyayê Şingalê bikin. Malwêraniyeke mezintir bo xelkê Şingalê ji wêraniya ku DAIŞ'ê çêkiriyê wêrantir bînin. Her roj pkk Tirk bi hêceta hebûna pkk leşkerê xwe bîne wê dirê. Em dilsoziya me bo gelê me ye viya dibêje. Duwem, rolê pkk li Bakurê Kurdistanê ye. Bi rastî jî eger pkk dikare Şingalê azad bike, dikare Mûsilê azad bike, dikare Mexmûrê azad bike, dikare Kerkûkê azad bike, xêr e nikare gundê Abdullah Ocalan azad bike. Yanî ji pkk tê xwastinê berî ku bê vê dirê problema bi hikûmeta Kurdistanê, bi rêveberî û îdara me çêke, biçe gundeke li Bakurê gundê Abdullah Ocalan rizgar bike. Ev wezîfa wan a ya serekî ya eslî ev heye. Heqîqet em piştî azadiya Başûrê Kurdistanê sala 92 wextê me hikûmeta Kurdistanê çêkir. Berî ku dewleta Tirkan, berî ku dewleta Îranê, berî ku dewleta Saddam, dewleta Sûriyê ya Hafiz Esed û Bişar Esed şerê hikûmeta Kurdistanê bikin, berî her kesekê pkk êrişî ser hikûmeta Kurdistanê kir û digot ev e xencereke li pişta birayîniya gelên deverê dide, wezîfa me ew e ku em nehêlin ev xencer bi pişta vê birayîniyê bikeve. Me hemiya didî li Rojavayê Kurdistanê jî wana digot tiştek bi navê Kurda li Rojavayê nîne. Vê gavê jî dewleta neteweyî eyb e. Çima dewleta neteweyî eyb e? Eger dewleta neteweyî eyb e, çima Amerîka dewleta xwe hilnaşîne? Çima Almanya, çima Rûsya dewletên xwe xera nakin, nahilweşînin? Eyb e em bêjin me dewleta neteweyî nabe. Eva problemeke li Çiyayê Şingarê bi rastî jî Vê gavê nêzîkî 1200, 300 keçên Êzidiyan revandîne birine Çiyayê Qendîlê, birine Cûdî, birine van derana. Wê rojê kalemêrekê Şengalî hatibû ba min got, Kurê min, ma eger keça min di destê min de nebe ha tu bibî ha DAIŞ bibe çi ye? Wextê ez xudanê keça xwe nebim ferqa we çi ye? Bi rastî jî miletê me li wê dirê êşandine rojane xelkê me çû ber çiyê ber Şerfeddîn Rihspî, maqûl, siyasî, rewşenbîrên me yên Şingarê çûne Babê Şêx hemû çûne wê dirê û gotin em daxwaz dikîn pkk ji çiyayê Şingalê berde û bihêle xelkê me vegere. Niha jî xelkê Şingalê di nava kampa de, di nava xîvet û çadiran de newêrin vegerin bajêr û gundên xwe ava bikin ji tirsa wê ku ne ku şerek çêbibe, ne ku belayek û musîbeteka dî çêbibe. Yek ji wan sebebên ku nahêlin bajêr bê avakirinê hebûna PKK'ê ye li wê dirê. Lê Kek Elî, dema ku behsa vekişandinê ji Başûrê Kurdistanê yanî Şengalê dikin, rayederên PKK'ê dibêjin em li ser daxwaza hemû xelqê li vir in. Divê bê gotinê ku pkk jî di rizgarkirina xelqê Şengalê de rol lîst û şer kir û xwîn rijand, yanî ser daxwaza Êzdiyên Şengalê li vir hazir bûne. Belê, ev rast nîne. Xelkê Şengalê çûyîne ber Şerfeddîn, hemû rihspî û maqûl û Civata ruhanî, mezinên wan, şêx, pîr, hemû pêkve zana, xwendewar, hemû pêkve çûne wê dirê û daxwaz kirin ku pkk bajêrê wan a çol bike. Yanî wekî dî jî em çûn me bajêrê Kobanî rizgar kir, me esker bir wê dirê, me DAIŞ şikand, qet me negot me Kobanî rizgar kir, me xwîn daye, me bedel daye em vê dirê çol nakin. Divê em tedaxul li parçeyên yên Kurdistanê nekin, rê bidin xelkê Başûrê Kurdistanê xwe bi rê ve bibin. Ew li ser daxwaziya pkk nînin. Çar pênc xortekê pkk Şengalê li gel pkk bin. Ez sibehê dikarim çar 5000 kesa Diyarbekirê bikim hevalê xwe û bêjim ez li ser daxwaza xelkê Diyarbekir. Bes Diyarbekir çar 5000 kes nîne, Diyarbekir çend milyon e. Êrîvan tenê deh Kurd lê nînin, dehan hezar Kurd lê ne. Bi ez li ser daxwaza deh kesa werim gundên Êzidiyan li wê derê bêjim wila ez ser daxwaza milet hatime. Deh nefer li vê hemû vê deverê daxwaza min dikin. Yanî ez bawer dikim ew hebûna pkk alozî û problema çêdikin û rast jî nîne. Yanî ev rolê ku pkk dibêje me ewqa şehîd dan û ewqa yek gule jî nehavêtine bo azadiya bajêrê Şingarê. Wexta hatin wê derê tiştê ku wan kirin rê vekirin xelkê Şingarê derbazî Rojavayê. Rojavayê Kurdistanê bû, ji wê derê jî hatin Başûr nava kamp û bajarên me de camêra li malên xwe nav kesûkarên xwe îstirahet kirin, rehet bûn. Ema eva dî ez bila bêje kî kî der wana rizgar kir bila bêje. Heta pêşmerge, Rebîe û Zimbar û ev menteqa azad nekirî negeşte çiyayê Şingarê qet pkk nekarîbû hustekê jî azad bike. Eva rast nîne li vî mecalî de. Dîsan jî we rolek lîst, destê we xwe, sipasiya we dikîn, mala we Xwedê ava bike. Wezîfa Kurda ye ku alîkariya hemû dibikin li her derê be. Ji me hat xwestine em çûn Kobanî me rizgar kir. Îşê me xilas me got xatirê we. Çi îşekê dî nîne em cihekê dî alîkariya ku nexêr me Belê belê. mala we av. Kek Elî, lê helwesta hikûmeta Iraqê ya derbarê hebûna hêzên pkk li Şengalê çi ye gelo? Çimkî Tirkiye dibêje eger Iraq pkk dernexe em ê derxin. Carna tê gotin Bexda piştgiriyê dide pkk, ji ber vê jî pkk li vir dimîne û jê dernakeve. Hûn çi difikirin dereqa vê bijarê de gelo? Yek, di navbera me û dewleta Iraqê de nakokiyeke mezin li ser deverên Kurdistanî, li ser herêmên Kurdistanî hene. Yanî li Şingalê hetanî Kerkûk û Xaneqîn û Celewla me û em û hikûmeta Iraqê li hev nakin. Li gorî ana yasayê diviyabû ew yasa bingehîn diviyabû ku ev dever nevegerin ser Kurdistanê. Yanî ev hikûmete dixwaze xwe vedize ji mesûliyetên xwe yên yasayî û qanûnî. Ev hikûmetê heq nîne li ser van derana li hêzekê ku esasen a Bakurê Kurdistanê ye li vê derê bi cî bike. Eva belê meaş dide wan, pera dide wan. Ema hikûmeteke ku baş e, ev hikûmeta hinde sexî û merd çima perê pêşmergeyê nade, çima meaşê pêşmergeyê nade, çima bûdceyê Kurdistanê biriye, çima tehdîd û gefa li me dike, çima esker anî ser Kerkûk û ser Zimarê û ew hêza Dîcle anîne ser me. Ev hikûmeteke me nakokî hene, ew jî li ser wê ku Kurd dibêjin dijminê dijminê min dostê min e li ser wî esasî çunku pkk em hez ji me nake partiya Iraq jî hez ji me nake jên hevdijên me bi xwe top dike ema çîroka hebûna pkk bi heqîqet pkk bû sebeb ku artêşa Tirka bêrêzî bi sinûrên me bike rojane gundên me xira dike rojane malwêraniyê çêdike ser sinûrî bombardiman dike ku pkk li wê derê neba çi hecetên hebûna Tirka jî nedibûn lewma ez bêjim Bûna pkk li Çiyayê Şingarê mehaneyeke dide Tirkan ku Tirk bên mudaxele li jiyan û rewşa xelkê Şingarê bikin, malwêraniyên mezintir bo ew ê bînin. Em hebûna pkk li Başûrê Kurdistanê mandel dikîn, refiz dikîn, rîswa dikîn, şermizar dikîn wekû çawa hebûna artêşa Tirka, artêşa Ereba, artêşa Farisa jî li nav axa xwe de. Em dibêjin heqê wan nîne bibin sebeb dijmin û dagîrkerên Kurdistanê bînin vê parça nîv rizgarbûyî bindesttir bikin. Mixabin di nava Kurdan de rewş qet ne baştir e. Dijminatiya alî hêzên siyasî derse ku hêza xwe bikin yek û ji bo avakirina dewleteke serxwe xebatê bikin, hemberî hev radibin, bingehê siyaseta van kîn, neyartî ye. Kek Elî, pirseke wisa. Tu zanî ez ez bo ez bo xwişka xwe bêjim birayîniya Kurdan ava yek e, pkk te îşê xwe kir, mala te ava, gelek spas vegere ciyên xwe. Lazim nîne her cî eskerê Tirka, dewleta Tirka yê faşîst dibêjin kî dirê cendirmayekê me lê bê wê dirê axa me ye. Pkk bi heman mentalîtî, bi heman mejî dibêje kî derê gorîlayekê me lê be wê derê axa me ye. Xwedê qebûl nake viya. Spas. Kek Elî, ez zanim cenabê te pir baş pirsgirêkên Êzdîn Şengalê nas dike û çûyîn hatina te yê pêwendiyên te bi xelkên Şengalê hene û êş û derdê van tê digihîjî. Divê em vekirî biaxivin dereqa vê mijarê de Kek Elî. Ji ber ku ev pirs di nava Êzdîxanê cîkî mezin girtiye û ne tiştê veşartinê ye. Gelek Êzdî yê vê herêmê û ne ku tenê Şengalê di vê bawerî de nin ku pêşmerge Vana nikaribûn biparêzin û sisê tebaxê sala 2014 dema êrîşa çeteyên DAIŞ'ê ana bê pişt hiştin û ji ber vî yekê vana dixwazin ji bo ewlekariya xwe bi xwe biparêzin, saziyên xwe rêvebirinê û xweparastinê ava bikin. Tu çi difikirî derheqa vî yekê de niha jî hêza parastina Êzdiyan bi seroktiya Heyder Şeşo hatiye avakirin û ewna jî dibê amede ne yektiya xwe pêşmergê re çêbikin lê di hemen demê de jî ser hine mercan yanî bi taybet jî şer de dixwazin sîmbolê xwe û di bin ala Êzdî de bin. Derbarê vê mijarê de tu çi dikarî bêjî kek Elî? Em dizanîn ku gelê me, ezîzên me yên Êzidî ji aliyê olî ve cuda ne, taybetmendiya xwe heye, vê olê wan, siyaseta wan bê parastinê. Bi vî warî jî de em alîkar dibîn, heta civata bilind a Êzidiyan me te jî destek jî da, her çend bi ser neketine hişt heta vê ve dawî neanîne karê xwe, lê em alîkarî dikin ku civata bilind a Êzidiyan wekû nîv Parlamentoyek çêbibe li ser rewşa Êzidiyan. Ema ku tu bêjî pêşmerge nikarî Êzidiyan biparêze, kê Şingar azad kir, kê Başîk azad kir, kê Mexmûr azad kir? Belê di bo me tiştekî ji nişka ve bû, sîleh û çekên pêwîst me nebûn. DAIŞ dest bi ser hemû çekên artêşa Iraqê û yê Sûriyê de girt. Hem çekên Rûsî ket destê wan a, hem çeke NATOyê, yê Amerîkayî, yê Ewropayî kete destê wan. Ev e di demekî de bû doşkeyên me Sîlehê ku me şer pê dikir ê wextê. destê Hîtler û Stalînî bûn. Hê jî nû nebûbûn. Heta me karî em em çekê xwe çê bikîn, em gel dinyayê em gazî bikîn, sîleh bidin me, hawara me bên. Em hînî şerê wan bûn, hînî taktîkê wan bûn. Piştî wê DAIŞ'ê di hîç cebheyekî de xwe li beroka me negirtiye. Lê ev e bi bihayê 11,000 birîndar û şehîdê me bûn. Ev ev tecrûba ku me di şerê DAIŞ'ê de wergirtî, vê gavê jî ji bo Êzidiyan li çiyayê Şingalê ne bes Heyder Şeşo heye, Heyder Şeşo hêzeka geleka biçûk e bi berawird digel mamê wî Qasim Şeşo ku vê gavê nêzîkî 6000 esker ji keç û kuran hatine perwerdekirin ji xelkê Şingalê li Êzidiyên me yên Şingalê bin wê destûrê de. Her hêzek ha bi navê PKK, ha bi navê Heyder Şeşo, bi navê Qasim Şeşo, bi navê Elî Ewnî, bi navê her kesekî bixwaze di Kurdistanê de xizmeta Kurdistanê bike, biparêze divê bê bikeve çarçova Pêşmergeyê Hikûmeta Kurdistanê û Wezareta Pêşmergeyê. Ez bawer dikim hûn vê gavê li Rûsyê dijîn, li wan herêmên Rûsî de ên di Sovyeta berê de dijîn. Di hîç welatek ji wan welatên ku li Rûsyê û li Balkanê bibûrin li Kafkasya de hîç dewletek qebûl nake hêzeke eskerî li derveyî hêza leşkeriyê wana de hebe. Ez bawer nakim ev Belê, rast e. Ema wê ku Êzidiya heqê wan e di çarçova Wezareta Pêşmergeyê de esker bin, fermandar bin, bên axa xwe û ciyên ciyên Kurdistanê jî biparêzin ser serê me û ser çavê me û Em ji wê alîkariyê dikîn. Di van du sê salên derbasbû ji hatina DAIŞ heta vê gavê hêzeka gelek bi quwet ji miaş, çek, seyare, cil hemû tiştê yanî hêzeka 6000 kesî ji keç û kurên Şingalê hatine çêkirinê. Bes bo Şengalê ev ji derveyî welatî li ba me jî pirrî efserên serbilind û bi rûmetên êzdî hene ku li berokên şerî de mil bi milê birayên xwe şer dikin û welatê xwe diparêzin. Bawer jî nakim ev şere tenê 400 500 kesekin digel Heyder Şeşûyî de ev welat hatiye parastinê. 1050 kîlometr bi 500 600 keseka nayê parastinê. Ne bi 600 700 kesekên ji PKK jî tê parastinê. Ez dibêjim exaggerating ew mubalaxe zêderoyî, zêdegotin, mezinkirin di vê vê quwetê de heye. 1050 kîlometr pêşmerge va şer dike, 11,000 şehîd û birîndar dayne. Yanî ez bê însafiye em em vê quwetê biçûk bibînin hêza pêşmergeyê nebaya. Yanî hêza pêşmergeyê Şengal rizgar kir. Êzidî heqê wan e xwe biparêzin belê. Heqê wan e sazî û dam û dezgehên cuda yên taybetmend û li ayînê xwe ve hebe belê ew mafê wan e. Hikûmeta Kurdistanê alîkarî dike. Ez şexsî jî bi hemû awayekî piştgîriya hindê dikim ku taybetmendiya birayên me yên Êzidî bê parastin. Gelek spas kek Elî Zanî. Ev pirs nava civaka me de heye û min nikarî vê pirsê neda û dîsa nava civaka Êzidiyan de jî. Zor baş e ku hûn dipirsin. Belê gelek spas kek Elî. Dîsa nava civaka me de dibên nêzîkbûna partî û hêzên Kurd ya Êzidiyan de ne di asta pêwîst de ye. Yanî ewana dibêjin ku birînên Şengalê nehatin pêçan û ne jî projeyek heye ji bo vegera Êzidiyan ya Şengalê. Heta niha dibê ji hevdaneke lêborînê nehatiye kirin ji bo dilê Êzidiya aliyên Kurd ve vebe. Pirsên wisa gelek in û hê jî dibê mirovê ku Şengal hiştin bê parastin, ev fermandar nehatine sûcdarkirin. Di vê rewşê de tu çawa difikirî hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemû aliyên Kurdî çi gerek bikin? Zanîn kek Elî, civaka Êzdî jî bi xwe nava xwe de hev diqete. Ser van mijara gelek li hev ketine. Heta ku rewş zelal nebe, heta ku bersîva gelek pirsan neyê dayîn, siberoj qet ne zelal e. Ev nezelalî jî pirsgirêkên nû ji xwe re tîne. Tu çawa difikirî? Gelek spas bi rastî Êzidiyên Şengalê wekî wê wan Êzidiyên me yên diasporayê nafikirin. Bi rastî yanî eger hûn bên nava va kampa de Vê xelkê sivîl û xelkê normal yanî ne ew ê ku wisa difikirin û li derve ciyê wan xweş e û li ber kompûteran qetin qelew qelew û mezin mezin dikin, Êzidî li nava bajêrên Kurdistanê de wisa nafikirin. Em her rojekê ku ezîzên xwe di nava va kûna de dibînîn, kûnên ku xirab in, serma ye, germa ye, kezeba me dişewite, dilê me diçilmise. Em em hes dikîn mêranî û camêriya me nîne. Em em hes bi însaniyeta xwe nakîn wexta em em xelkê xwe wisa perîşan dibînîn. Lê divê ji bîra me neçe ku 72 fermanên ku di dîrokê de Êzidî dibêjin bi serê Êzidiya hatine, malesef di aliyê dîrokî ve me hemû ne diyar kirine. Lewma dibêjim Êzidî. Ez zanim karesatên mezin, musîbetên mezin bi serê Êzidxanê hatine. Em hemû koka me, koka me hemû Êzidî bû. Li gundê me, eşîra me, em hemû em dizanîn dîrokê de em Êzidî bûne. Lê bi hatina DAIŞ'eka dî em eşîra me û miletê me bûye Musulman, bajêrê me kirine Musulman. Eva yanî divê bêjin Roj bi roj fişar û givaştin li ser Êzidiya zêde bûne. 72 ferman li ser Êzidiya çêbûne, serdemê Osmanliyan de, di serdemê Ebbasiyan de, di demê Emewiyan de, di bin navên cuda cuda, Ferîq Wehbî Paşa, Paşayê Kore, nizanim kê, her carê fermanek çêbûye li ser Êzidiya. Eger hemû leşker jî Kurd nebûye, sê çarêk yan çarêkeka leşkerê dagîrkerên Kurdistanê ji Kurdên Musulman bûye. Fetwaya mela û muftiyên Musulmanan jî yên Kurdên Musulman jî digel de bûye, gotibûye herin şerê Êzidiya bikin, Êzidî kafir in. Eva cara yekê ye fermanek bi serê Êzidiya tê li Şengalê, cara yekê ye meleyê Kurd dibêje deriyê Mizgeftên xwe, camiyên xwe vekin, ev e birayên we ne, bila bên tê de. Deriyê malên xwe vekin, deriyê dilên xwe vekin, deriya cêbên xwe vekin, perê we, malê we, nanê we çi ye digel birayê xwe qet bikin. Hûn dikarin viya bên ji Şingariya bipirsin ka xelkê Kurdê Musulman di nava va bajêrê de çawa li birayên xwe yên Kurdên Êzidî xwedan derketin û her yekê malek bire nav mala xwe de nehêştin. Bê saet û wan re gelek spas. Zanim kek Elî. Belê eva Yekem car e di dîrokê de fermanek çêbibe ku Êzidiyan ji bilî Xwedê hewarek vediya wan heye, welatekê wan heye, dewleteke wan heye, miletekê wan heye, hêzek û leşkerekê wan heye ku li wan xwedî derbikeve. Di çend rojên ewilî de DAIŞ hat, me şerê wan nedizanî bikîn, me sîlehê kafî nebû, perwerdehiya eskerê me têrê nekir. Bes eva mana wê ew nîne Di wê rojê were êdî şer nehatine kir. Ev 11,000 însan e di çiya qezayên seyara de, di tampiyona de çêbûne. Xwe tampon çênebûne. Em dibêjin eger hûn tên tehkine nav heqîqetê li vê meydanê de ev guhertina fikrî gelê Kurdistanê, Kurdên Musulman li birayên xwe yên Kurdên Êzidî xwedan derkevin. Eva çakiya wê, qenciya wê bo mala Mela Mistefayê Dizuxre ku 150 sal e mala Mela Mistefa Barzanî, Şex Ebdulselamê Barzanî di xebatê de ne û dibêj gelê xwe re dibêjin Pirsa me pirsa dînî nîne, pirseka neteweyî ye. Em hemû bira yek în, em yek netewe ne. Ji wê me karî vê gavê berhemê wê, fêkiyê wê em biçinîn, biqetînîn û bînîn. Vê gavê mifayê jê werbigirîn û hûn bên pirsekê ji xelkê me yê nava kampa de bikin. Xelkê me yê wê bersiveka dî bide, wekî wê nîne wê ku li Ewropa ciyê wan germ e, ciyê wan xweş e, meaşê wan, perê wan ji sosyalê tê, belaş rûniştine, nanên nanên bêxwê dixwin û qesem tîj û tîr dikin. Bila bijin ji vê çêtir yanî ji vê xudantir bi xwe çê dirê dibînin. Min girtî vê gavê problemek çêbû, ev dûratiya ku çêbûy, ev tirsa ku çêbûy, ev dilşikestina çêbûy kûrtir û kûrtir û kûrtir bû. Alternatîvê Êzidiyan ji bilî Kurdan çi ye? Ma ne Ereb e, meydana me yan Ereb in yan Tirk in. Êzidî ku de biçin? Yan biçin hêmêza Ereba? Me Ereb dîtin. 400 sala Tirka ferman û qetlûam bi serê Êzidiyan hûn çawa ketine Qafqasya û Rûsya ve dire ne ji fermanên Osmaniya bûne. Lewma jî tenha alternatîv yê ku ez bawer dikim hemû dinya jî bi çavê rêz û hurmetgirtin niha li pêşmerge dinêrin. Pêşmerge bûye sîmbolê mirovatiyê, sîmbolê berxwedanê. Ew welatên dinyayê Ewropa, Amerîka hemû heta Rûsya çek dişînin, alîkarî dişînin, me pesnê pêşmerge didin. Ez bawer nakim eva ji valatiyê tê. Ew ne ji me ditirsin, ne ji me şerm dikin ku em xirab bûnayê yê em jî bi hesaba DAIŞ'ê ve. Ev yek navê me jî bixistana nava lîsta terorê. Du supayê pasdaranê Îranê navê wan kirine nava lîsta terorê de. Hê jî navê PKK nava lîsta terorê de ye. Ji me jî fedî nake, ên me jî bêxin nava lîsta terorê de. Kek Elî, çendek berî wê behsek wisa belav bû ku rayederên Herêma Kurdistanê hemû ofîsên Rêxistina Mirovî ya Êzdiyan 11 girtin. Yanî ku dezgehên ewlekarî yên herêmê bê rewekirinê bi darê zorê ofîsên wan girtin. Yê ku vê demê hemû projeyên însanî di nav wan de projeya rizgarkirina jin û zarokên êzdî ji destê DAIŞ'ê bo demekî nediyar dibê hatine rawestandin. Gelo ev rast e çi bû sebeba girtina ofîsên Yazda? Agahdar im ez jî. Yazda ewelen saziyeke êzidiyan nîne. Yazda li Amerîka hatiye damezrandinê. Serokê wê jî kurekî Amerîkayî bû navê Matthew bû. Êzidiya pê re şol dikir, xizmeta êzidiya dikir, baş xirab ez baş karê min helsengandina Yazda nîne. Ema min dosyeyek li ser piştî ev problem derket min dosyeyek li ser Yazda xwend. Em bînin çi bûye di navbeyna Yazda û di navbeyna rêveberiya meselen tenduristiya Kurdistanê, saxlixiya Kurdistanê. Di beyna wan de dibêje meselen û bingehê we yê nexweşxanê Doxtorê wê gorî standara nîne, dermanê we dermanê sed divê eva bên em wan çek bikin, kontrol bikin paşê biçin wê derê. Ewa Matthew dibêje ez gudariya we nakim, ez xwe jî berpirsyar nizanim. Yanî gudariya yasayên hikûmeta Kurdistanê nekirin. Berî şeş heyva Matthew derxistin. Yekî Amerîkayî bû. Bangî Matthew kirin û rêxirawa Yezda qepat kirin. Amerîka cewab dan ji CIA ji wan cewab dan gotin em daxwaz dikîn û bila rêxiraw vebe û gotin rêxiraw vebe Matthew nayê. Masî derxistin. Masî nehat, jinikek şandin, ji jinkê re gotin tê şeş heyva bin çavdêriya me bî. Eger tu li gorî yasayên me hereket bikî, tê karê xwe bikî, tu gorî yasayên me hereket nekî em ê te jî derxînin. Diyar bû ewan li gorî yasayên hikûmeta Kurdistanê hereket nekirin. Dîsan jî rêxirawa Yezda bin navê rêkxistineka xêrxwazî hatibû. Lê. Pirrî pirsên siyasî, beyanname dijî serokî, daxuyanî dijî serok Barzanî derxistin, dijî hikûmeta Kurdistanê derxistin, dijî endamê parlemanê derxistin. Hem beyannameyê wan hene. Diya bû ku bên karê xêrxwazî bikin, têkeliya karê siyasetê dikin. Bin navê xêrxwaziyê de tu cara jî hatine agehdarkirin hikûmeta Kurdistanê lê wan guhdariya hikûmeta Kurdistanê nekir, hikûmeta Kurdistanê gorî qanûnên xwe cara sê wan terk kirin. Tu çawa pê dizanî vê ofîsa 11 dîsa ders karê xwe bike yanî dê temama te girtinê? Ez agehdar nînim. Kek Elî, Barzanî serdana Bexdayê de ragiyandibû ku van mijara serxwebûnê li gel nûnerên Iraqê gotûbêj kiriye û beriya bi çend rojan Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî jî di xêniyekê de eşkere kiribû ku piştî rizgarbûna Mûsûlê wê serxwebûnê li gel Bexdayê gotûbêj bikin. Gelo bi nêrîna te mizginiya serxwebûna Kurdistanê îsa vê bê ragiyandin? Gorî sîstemê ku di Iraqê de di anayasaya di yasaya bingehîn ya Iraqê hatiye danan ew mîkanîzm diviyabû ku bi referandomê be û referandom û komeka proseseke dirêj e lê hikûmeta Iraqê di van 15 sala de xwe vediziye qet qebûl nekiriye ku ev proses bi şêweyekê asayî birêve biçe. Vê carê Serok Barzanî û şanda hemû hizb û aliyên siyasî jî pê re hemû pêk ve çûne. Li wê derê got me nîqaş li gel Heyder Ebadî vekir û me gote em ji bo 80 sala Iraq îstirahet nekiriye, rehet nebûye, ne hûn rehet bûn ne em jî rehet bûn. Bo yê ku em bikaribin rehet bin me otonomî çênebû, federalî bi ser neket. Em dijîn bo yê ku êdî hûn jî rehet bin em jî rehet bin baştir e eger em nikarin mîna yek gel di nava welatekî de bijîn em du cîranên yek bin, du dostê hev bin. Û ev e bo rehetiya we û bo me jî baş e. Diyar bû Ebadî bi ecêbî jî got gelek gelek baş e. Em jî hizir dikin hûn mileteke cuda ne, hûn cografyayeke cuda ne, hûn kultureke cuda ne. Eciban. Ev a destpêkeke baş e, me şikandina tabûyek, qedexeyek, herameka mezin me şikand û me niha li gel tîmên me û tîmên hikûmeta Iraqê vê gavê jî vê danûstandinê dikin. Lê biryara dawiyê li piştî azadiya Mûsilê ye. Çawa Mûsil azad be wî çaxî em jî hizir dikin eger hikûmeta Iraqê niyeta wan ew be ku tenê wext bikujin em li nîva rê de karê xwe dikin. Bi nêrîna te Kek Elî, Tirkiye Îran dê çawan serederî bi hevlên Kurdên Herêma Kurdistanê bo serxwebûnê re bikin? Bi heqîqet di van nêzîkî eva 25 sal e Herêma Kurdistanê weko defakto di meydanê de heye, bûye waqiek, heqîqetek li meydanê de. Me di van 25 sala de îsbat kiriye ku em fakterê îqrar û emniyeta deverê ne. Me ji aliyê ekonomî ve barê ekonomiya deverê sivik kiriye, nêzîkî 9 milyar dolar berî van krîza aborî vê berî vê ambargoya ku hikûmeta Iraqê danî ser me 9 milyar dolar ticareta me û Tirka hebûye. Tiştek nêzîkî vê nêzîkî 7 milyar û nîv dolar ewa ticariya me danûstana ticarî û bazirganiya me digel Îranê hebûye. Yanî em bûn sebeb ekonomiya Îranê jî ekonomiya Tirka jî geş bibe gul vede di aliyê eskerî de hîç carekê ji ser sînorê me bi destê me tiştekê terorîstî yan bê emniyetî neçûye nava wa welata de. Wan bo me şandiye, wan xwastiye rewşa me têk lê me nexwastiye em rewşa wan têk bîn. Yanî em bûne sebebê îstiqrarê, em gorî prensîpên cîhanî yên mafê mirov û demokrasiyê herêmekê birêve dibîn. Na em gorî ew prensîpên dinya li ser birêve diçe gorî wê hereketê dikîn. Em dostaniyê dixwazîn. Lewma ez bawer dikim niha ne Îran we ne Tirkiye nikarin rast e ne razî ne lê eva ku 25 sal hikûmeta Herêma Kurdistanê umir kiriye eva bi xêr bi kerem û bi mineta Tirka û Farisa û Ereba nebûye. Bi mêranî û bi mêrxasî û berxwedana gelê Kurdistanê û hêza Pêşmerge û hikûmeta Kurdistanê bûye. Nexwe ji destê wan bihata nedihêştin van 25 sala hikûmeta Kurdistanê bimaba. Ji vê rê wir de jî ez bawer nakim. Ew ê nerazî bin, lê ez bawer nakim ew bikaribin tiştekê wesa bikin ku hikûmeta Kurdistanê teslîm be. Hikûmeta Kurdistanê rêya xwe vekiriye, vedike. Hûn dizanin ji serê salê were û sala borî jî trafîka dîplomasî li paytextê Belê xebateke mezin hat kirin, rast e. Belê heta ne Moskow we ne Washington bi qasî Kurdistanê ewqa şandên biyaniyên dîplomasî. Tu zanî serxwebûn di pakêtekê de nayê pêşkêşkirinê. Divê miletê me rê veke. Eger em nexwazîn hemû dinya bixwaze jî nabe. Divê ewilê em bixwazîn wekî çawa we got nav mala me mixabin nav mala me û nav mala rêk û pêk û baş û ciwan nîne em bi ava PKK ji aliyek vê dewleta neteweyî şer Yekêtî û Goran dibêjin ema çareseriya demokrasî li Bexda hebe ema hindek wezîr û gizîrê me jî hem li Bexdadê pirsa me îlac dibe. Em dibêjin şerê me şerê coğrafya Kurdistanê ye, şerê. Bi rast bi fermî nasandina serdestiya gelê Kurdistanê ser vê axê. Yanî cudayiya nêrînan heye li ser vê. Belê, belê. Xwayê partiyên me îslamî dibêjin em ummeta îslamî ne. Na mala me de parçe parçebûn heye. Na ku ez dixwazim hinek jî bi meseleya Sûriyê dewam bikim, meseleya Rojavayê Kurdistanê. Guhertina navê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve bûye cihê nerazîbûna Kurdan û miletê Kurd li Rojavayê dibêjin ku wan canê xwe bo Kurdistanê dane ne ji bo Bakurê Sûriyê. Tu çawa dibînî ev derxistina gotina peyva Rojava yanî guhertina navê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve tu çawa qebûl dikî? Belê, terasî li demeke dirêj e pkk yanî siyaseta xwe şaş kiriye û hiliziye, xişiyaye şûye himêza dagîrkerên Kurdistanê siyaseta wan cêbicî dike. Niha ji hemû ew sazî û rêkxistinên ku pkk ava dike yekê tenê jî navê Kurdistanê êdî pê ve nîne. Tê de jî PYD, HPG, YPŞ, YBŞ, 1001 nav ê jî navê Kurdistanê pê ve nîne. Pkk bi xwe jî bawerî bi Kurdistanekê nîne. Ew bi xwe zelal dibêjin, dibêjin dewleta neteweyî dewleteke şermezarî ye bo însaniyetê. Ew wisa ku daxuyaniyên wan diyar in. Ez heskê hemû lînkên wan a didin te ew daxuyaniyên ku wan a dane hûn dikarin li înternetê de lê mêze bikin. Bi xwe jî rastî we dibê yanî ew guhartina Rojavayê navê Rojavayê Kurdistanê bo Bakurê Sûriyê ev e teslîmbûneka dî ye. Me serê ewilî jî digot Pkk digel Bişar Esed rêkeftin kirine ku eva bi emanet, bi muweqet bidin. Hêdî hêdî va tu dibînî ku Bişar Esed daxwaz dike ku wan derana bistîne û yê eger bikaribin yê bistînin teben. Nehêştin ku Encumena Nîştîmaniya Kurdistan Sûriye ENKS û hêzên wan jî 6-7000 hêzên perwerdekirî û hînkiriyê şerî ne li meydanê de şerê baş kirine li vê Başûrê Kurdistanê, şehîdê wan jî hene, birîndarê wan jî hene, xelkê Rojavayê ne. Şervanên Kurd şerê DAIŞ'ê de ewqas qurbanî dan û dîsa bêpar bimînin, mixabin ez wisa dibînim ku Kurdên Rojavayê bûne dîsa lîstikên destê van welatên mezin Kek Elî. Mixabin hemû serokatiyên siyasî yên van partî û aliyên nava Encûmena Nîştimanî ya Kurdistana Sûriyê di zîndanên pkk de tên şehîdkirin, tên eşkencedan, tên girtin, tên bêbeşkirin, tên derxistin ji welatê xwe. Yanî karên ku Be'siyên Sûriyê bi serê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê neanîn, pkk bi wan temam kir û bi serê wan înan. Muşkila pkk çi ye? Dixwaze bi rêya Rojava de rûyê xwe spî ke xwe ji lîsta terorê derxîne. Ez dibêjim baştirîn îş bo pkk ew e dev ji xelkê Rojavayê Kurdistanê berde, xelkê Rojavayê Kurdistanê rêya xwe veke. Nehêlin siyaset li vê derê asê bibe. Yanî eger vê gavê Bişar Esedeke diktator ji ser hukmî çû, şûna wî yekê diktatoreke Kurd bê problema me hel dibe. Derdê me diktatoriyeta Kurdî û Erebî ye. Diktator diktator in. Kurd bin, Ereb bin, Tirk bin, Faris bin, wî ne. Lewma jî divê ku ew wî derî vekin ku piraniya xelkê ku wana bêbeş kirî ew jî bên bikevine nava siyasetê de. Kurdistan milkê yek partî, yek aliyê siyasî bi tenê nîne, milkê hemûan e. Hemû jî divê bên rê bi wan ve be. Di Rojavayê de ev ev navbeyna pkk û navbeyna Bişar Esed rêkeftineke ne êlankirî heye. Niha Sûriye û Tirk jî li hev nêzîk dibin, li bin ve bin ve li gelê ku dirûdinên êdî ladan û nemana Bişar Esed nemaye û periyorîtiya Tirka. Kek Elî hefteya borî şanda YNK'ê li gel şandeke PDK'ê civiya û hat ragihandin ku komîteyeke hevbeş yê referendûm li serxwebûnê tê avakirin. Yanî ev komîsyon mijarê weke pirsgirêka herêmên 140, referendûm û serxwebûna Kurdistanê ve bê mijûl be. Gorî ez dizanim komîsyoneke bi vî avayî ku piştgirî û hevkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin cara yekem hat damezrandin. Ne wisa Kek Elî? Belê bi rastî jî piştî nakokî û bêîstiqrariyê li Kurdistanê ku sebebê wan problemên Navxweyiyên Yekêtî Nîştîmanî bû û cudabûna goranê ji wan nava xwe de dîsa bûne du cebhe nikarîbûn biryareke siyasî bidin em jî man bi tenê teqrîben hemû aliya Cihê dilşadbûnê ye bi rastî jî. Digotin belê digotin hûn dixwazin rewşa Kurdistanê têk bibin çima şer digel Iraqê çêdikin programa çêdikin. Em dizanîn ku çiqa em nêzîkî serxwebûna Kurdistanê bîn ew xwe yê navmala Kurda û ew ê ji destê wan a bê bişkênin. Niha me qurbanî û bedeleka mezin da ku em bikarbîn birayên xwe li Yekîtî Nîştîmanî îqna bikîn, razî bikîn, qenaet pê bikîn ku bên em têk ve vê danûstandinê bi rê ve bibîn. Pirsa serxwebûna Kurdistanê pirsa partî û aliyekî siyasî bi tenê nîne. Eva pêngaveka baş e eger bê warê praktîkê. Mixabin yanî dîsa jî baweriya min nayê çunku nava Yekîtiyê de parçebûneka mezin çêbûye û bi ser bixîn bo danûstandin û bo serxwebûna Kurdistanê eva tenê Derdê me partiya bi tenê nîne, em hêvî dikîn goran bila hez ji me jî neke, îslamî bila dijmindariya me jî bikin lê di taliyê de misilmanên Kurdistanê bila Kurdistanî bin, komûnîstên Kurdistanê bila Kurdistanî bin, çepên Kurdistanê, rastên Kurdistanê, lîberal her kes bila bi Kurdistanî bifikire. Piştî em dewleta xwe çêdikin, paşê bila milet biryar bide sîstemê xwe dike. Kek Elî bîstê Çileyê serokê nûhilbijartî yê Amerîka Donald Trump dest bi karê xwe dike û Trump heta niha êdî hejmarek mezin endamên admînîstrasya xwe kabîneta serokatiyê hilbijartiye û gelek pirs jî derbarê danûstandinên û pêwendiyên admînîstrasya nû ya Amerîkayê gelo vê kesên vê kabîneyê Rojhilata Navîn wê xwedî helwestên çawa bin û bi taybet pêwendiyê wî serokatiya Herêma Kurdistanê re. Hemû dinya rêz û hurmetgirtinê bo pêşmergeyê de tê de Trump jî çend cara di nava kempînên xwe de Şêwirdarê wî herî mezin peywendî bi Kek Mesûd ve kir, li gel Kek Mesûd axivî û li ser siyaseta xwe. Bes lê dîsa jî divê em bijîn kesê min û destê min û kî misaye ew bira ye. Em em bi destê xwe şolê xwe nekîn eva dî bi hîviya xelkê min hîviya dera bi hîviya dera xweliya sera. Dizanin ku Trump dijatiya Îranê bi zelal zelal gotiye. Em jî li ser wê felsefeya dijminê dijminê min dostê min e, li ser wê felsefê kêfa me tê ji bo beşekê mezin ê Kurdistanê li bin dagirkeriya Farisan de ye. Trump em dibînîn Obama dev ji rewşa deverê berdabû. Trump dixwaze careke din Amerîka bihêz bike. Amerîka bihêz bike divê kontrola Rojhilata Navîn bê kirin. Hûn dizanin ku Rojhilata Navîn dilê dinyayê ye û Kurdistan dilê Rojhilata Navîn e. Teqelî pirsa dawiyê, pêşbîniyên we bo sala 2017 ji bo Herêma Kurdistanê çawa nin, tu çawa texmîn dikî wê saleke çawa be sala 2017 ji bo Herêma Kurdistanê? Hizir dikim ku divê ewa DAIŞ'ê, şerê DAIŞ'ê de gelê Kurdistanê yê serbilind û rûspî derkevin ji vî şerî de ev çend gundên ku me gotîn jî mane bin destê DAIŞ'ê yê rizgar bibin. Em hêdî hêdî ew sînor vê gavê jî em sînorên xwe di kolana xendeqekê di navbeyna sînorên Kurdan û Ereban ya Kurdistan û Ereban em vî vî sînorê xwe ava dikîn û wekû me çawa gotî yê bibe sînorekê resmî. Di vê salê de yê pozîtîf bin jiyana gelê Kurdistanê yê xweştir be em ji vê bargiraniya aborî derbikevîn. Ya dî pirsa serxwebûna Kurdistanê ku me digel hikûmeta Iraqê vekiriye em texmîn dikin vê salê de em ê bigihîjin netîceyekê û encamên wê dilê gelê Kurdistanê aşkera bibin. Kek Elî gelek gelek spas ji bo beşdarbûna te li bernamaya Civak û Siyaset de û ji bo bersîvên te yên pir pir balkêş. Ji we re saxî, silametî û serkeftinê mezin dixwazim. Silav bo we jî, bo hemû serkarên Radyoya Rêya Taze, silavê min bo hemû gelê me li li diasporayê û bi taybetî jî li Kafkasya, li Rûsyayê hene û rêz û hurmetê min bo hemû kes û karên min ên Êzidî koka me ne. Em dibînin miletek bi navê Kurd nîne yan eslîtirîn Kurd Êzidî ne. Eslê me, koka me, rih û rîşalê me ne. Em şanazê dikin rih û rîşalê hêvî dikin di vê salê de keç û dayik û xwişk û ezîzên me ji destê DAIŞ'ê azad bibin. Amîn amîn kek Elî gelek spas. Awarebûnê de bi serbilindî vegerin ser cî û warê xwe. Hûn jî şad bin, serbilind bin. Hûn qeweta me ne, hêza me ne, hûn labiya me ne di nava van dewletan de. Gelek spas. Guhdarên ezîz, mêvanê bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê ya Teze, siyasetmedar, endamê Encûmana Seroktiya Partiya Demokrata Kurdistanê, Birêz Elî Evnî ji bajarê Hewlêrê li ser xeta telefûnê bû. Amedekar û rêvebira bernameyê Bêlas Tûrkiye careke din heftiyatî dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Hûn jî guhdarên delal hetanî bernamayeke nû û mêvanekî nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.